Piştî 17 salan li mezintirîn bajarê Tirkiye Stenbolê ji ber berfa ku du rojan li ser hev dibarî jiyan lê rawestiye. Li gelek navçeyên Stenbolê welatî û ajokar neçarman û diriyan deman. Welatiyên ku ev du rojin tevlî zar û zêc û walîzên xwe li otogara Stenbolê asê mane gilî û gazincan dikin. Onlar kararlıymış, yarın bilgi verecekler. Diveya doh biçûma Mêrsînê. Lê hatiçû hatiye rawestandin emman li vê derê. Îro jî dibêjin veguhestin betal e. Bi rastî ew eziyeteke bû me. Yani yola çıkıp da Biya min şuna ku em dirê de bimînin mayîna li otogarê sed qatî baştir e. Ji ber ku dirê de şert û merc hiç nediyarin û mirov nikare pêdiviyên xwe yên zarûrî jî dabîn bike. yarın açıklama öyleymiş. Yarın 9'a Jaliyê Wezareta Navxweyî ve guhestinê ve ji ber berfa ku li hin navçeyên Stenbolê gihîştiye 8 santîm û metroyekê seferên hemû otobozên navbajaran û seferên balafirgehan hatin betal kirin. Her wiha hatûçûnên di ser pirên yekem û duyem de jî ji bo wesayîtan heta 6 saatan hate qedexe kirin. İstanbul'a gelişin durduğu için tüm Heta roja pênçemê wê berf bibare. Daxwaza me ji welatiyan ew e ku bi wesayîtên xwe yên şexsî dernekevin derve. açılabilmesi ve buradaki Ji bo ku welatî tevdîran ragirin û pêşî li ber bo belatên mezin bênegirtin, rayadar dibêjin wan hişyarî daye welatiyan. Da ku ji malên xwe dernekevin û bi wesayîtan rêwîtiyê nekin. Lê welatî jî didin zanîn ev hişyarî dereng hatine kirin û berpirsyariya vê mexdûriyetê jî ya welatiyan distiyê rêveberan de ye. Ayrıca devlet yetkililerinin bize bir çare bulmasını bekliyoruz. Ev sê roje ez li Stenbolê perîşan bûm. Hem li balafirgehê hem jî li otogarê ez asê mam û nikarim biçim mala xwe. Bi rastî ev kêmasiyek gelekî mezin e bo berpirs û rayedaran. Her wiha tîketên me jî betal nekirin û li ser vê gelek direng em agahdar kirin. iptal oldu da Di berfa ku li Stenbolê ev du rojin bariyaye û hê jî dibare li navçeyên wekî Avcılar, Beylûkdüzû, Arnavutköy, Hadimköy, Başakşehir û Bağcılarê bi hezaran welatî tam 24 saatan li ser riyan asêman di nava wesayîtên xwe de. Bi ser vê bobalatê ve jî li gelek navçeyan ceryan hate birîn û av jî neherikî. Azat Altun, Kurdistan 24, Stenbol,